Tevî ku Hevpeymana Navdewletî dewriyên leşkerî li ser sînorê deverên Kurdî bi Tirkiyê re derxistine di dema borî de, lê belê welatê Tirkiyê berdewam e di armanckirina deverên Kurdî de. Herî dawî jî gundewarê Girê Spî û Serêkaniyê ji aliyê cendirmeyên Tirkiyê ve hatine armanckirin û ziyan tinê madî bûn. Li ser dewriyên Hevpeymana Navdewletî ku di dema dawî de li deverên Kurdî bi serpereştiya Amerîka derketibûn, Serokê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan nerazîbûna xwe anî ziman û got, Ew bi tu şêweyan razî nabin dewriyên Amerîkî li deverên ku Tirkiya wê armanc bike, derkeve. Erdogan dibêje, di deh û yazdehê vê mehê de wî civîneke serokatiyê bi Trump re li Parîsê heye û eger ew ji Trump bixwaze ku dewriyên xwe li deverên Kurdî rawestîne, wê Trump guh lê bigire û dewriyên xwe rawestîne. Erdogan li pêş kutleya berlemanî ya bi ser partiya wî ve bersiva rojnamevanan da û got, Derketina dewriyên leşker yên hevpeymaniyê li rojhelatê Feratê wê bandoreke nerînî dirust bike û bersiva rojnamevanekî din dide ku eger Tirkiya wê berdewam be di helmeta xwe ya leşkerî de li ser deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê, Erdogan dibêje ew ê ji nişkî ve derbasî deveran bi giştî bibin û rawestandina dewriyên Amerîkî Wê ji aliyê Trump ve derkeve dema ku li gel Trump biaxêve. Ev e bêhtir ji heftiyekî ye artêşa Tirkiyê çekdarên bi ser opozisyona Sûrî ve kom dike û haziriya operasyoneke leşkerî li ser deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê dikin û çendîn bingehên leşkerî yên çekdarên bi ser PYD'ê ve armanc kirine, di encam de ziyanên canî û madî jî ketine.